Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dixwaze behsê Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Şeşê meha Îlonê ji sala 2019 a roja Înê li gundê Xelîla li camiyê piştî nimêja Eşayê. Em vê dersa he dixwînin bi hevalê Ebdulselam re di derheqê tewbê de. Ka di Îslamê de tewbe çi qeder muhîm a, çi qeder qedr û qîmetê wê li ba Xuda heye? Di derheqê wê de ayetna û hedîsna bi kinîtî em ê înşallah bi bîra hevdu bênin. Reb, tewbe bi mana poşmanî ye. Yanî te tiştek kir, ji wî tiştî tu poşman bibê, tu bê xwezî min nekira. Yanî çi dibê bila bibe. Mesela îro çima filan deverê, ez bê xweziya neçûba. Ez filan tişt min nekir, ez bê xwezî min kirbana. Yan min kir, ez bê xwezî min nekirbana. Yanî min ev telefonek ji xwe re kirî, xwezî min ev telefon nekirîbana, xwezî min yeke dî kirîbana. Yanî mesela yanî mo tişna poşman dibê. Hay demê di derheqê poşmanbûna ji guneha, poşmanbûna ji bêemriya Xwedê. Yanî me bêemriya Xweda kir. Tiştekî ku di Îslamê de heram a, guneh a, Rabbê me li ser me heram kiriye, yasax kiriye, qedexe kiriye û me kir. Em ji riya Xwedê derketin, ji sînorê helaliyê em derketin, em ketine ê heramiyê de, em ê ji wêna poşman bibin. Vegerin, xwezî min nekiribana, di derheqê wê de gelek ayet û hedîs hene, lê belê em ê hineka jê di vê kitaba Riyadus-Salihînê de, Bax û Baxçê Saliha ya Îmamê Newewî hedîsên Pêxember aleyhîsselatu wesselam hilbijartine, neqandine di vê kitaba xwe de em ê hineka bi bîr bênin. Rebbê alemê di sûretê Nûr ayeta sih û yekê de, وتوبوا بسم الله الرحمن الرحيم وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون قالي باورمندا قالي أهل إيماني حمو توبة بكل مال خدا. Leallekum tuflihun, muheqeq hêvî heye ku hûn kar û qezencê bikin û hûn serfiraz bibin û hûn xilas bibin. Tewbe bikin. Mêjê tewbekirin jî ferz e. Vê çilo li mêjê rojî ferz e. Eynî wilo gava yekî gunehek kir, ferz e ku ji wî gunehê xwe poşman bibe, vegerê. Yanî ku bê na wela min ev guneh kir û min qencî xweş kir. Wela ez ne poşman im. Hayîdî ev gunehekî hê meztir e. Mesela min çû eraq bixwar. Ji xwe ev gunehek e. Ê de poşman bibe ji vî gunehê xwe bêxwezî min nekirin bê na wela ne poşman im. Baş bû ku min eraq bixwar. Ji xwe re wilo dibêje. Ev hayîdî ev hê meztir e. Min seba yekî kir, min xeybeta yekî kir, min zulm û neheqî li yekî kir. Temam ev guneh e. Ê de poşman bibe, vegere ji wî gunehê xwe, ji wê zulma xwe. Bê na wela navegerim, min qencî xweş kir, min baş kir, ne tiştekî xirab e. Eva vî de bihê guneh e. Eva ferz e yanî tûbû emr e yanî Xwe Teala emir dike bê tewbe bikin. Îlallahî bal Xwedê ve vegerin, poşman bibin bal Xwedê ve cemî'en, hûn hemû, eyyuhel mu'mînûn, ey ehlê îmanê, leallekum tuflihûn, da ku hûn xilas bibin. Naxwe şertê xilasiyê, şertê kar û qezencê çi ya? Poşmanbûna bal Xwedê ve ya, tewbekirina, vegera bal Xwedê ve ya. Em dêna xwe bidinê de, di vir de nuqteyeke zeh muhîm heye. Divê gelê bawermenda divê tewbe bikin. Mesela ehlê îmanê ne Xwe Teala ji wan re divê tewbe bikin. Tewbe çi ya? Got yek xetakê bike, gunehekî bike û ji wî gunehê xwe, ji wê xeletî û ji wê şaşî û ji wî xetaya xwe vegere. Ha ji vê de tê vê wê got însanê ehlê îmanê dibe got yanî carna guneha bike. Yanî însanekî got îdî ehlê îmanê bê got bê wela ji binî guneh jê peyde nabin ne mumkun e. Ehlê îmanê yanî misliman îllah wê carna xetana bikin wê gunehna bikin. Yanî got bê wela bawermend ji binî guneh nakin na. Heger got bawermenda ji binî guneh nekiribana ê nexwe çima wê Xwedê ji wan re bê poşman bibin. Ê helbet xeta ke kirina heta Xwedê Teala dibê poşman bibin. Dibê vegerin, tobe bikin. Ha naxwe mesela Xwedê Teala ji ehlê îmanê re nabê bila ehlê îmanê ji binî bila gunehê wa çênebin. Ne masûm in, ê masûm, ê bêguneh, pêxember tenê bêguneh in û melayket. Melayket bêguneh in, masûm in, nikarin gunehan bikin. Û pêxember di nav însanan de jî pêxember. Pêxember ew jî weke me însanek e, lê belê guneh ji binî jê çênabe. A naxwe ê dinê ji xênî pêxember e, kî dibe bila bibe? Eshabiyê pêxember jî bin. Ewliya û şêx û meşayîx û alim jî bin, Dibe ku guneh ji wan peyde bibin, êdî xwe Teala dibê piştî ku we guneh kir poşman bibin. Di wî gunehê xwe de îsrar nekin, dewam nekin. Ev jî nuqteke muhîm e di vir de. Di ayeteke dî de Rabbê Alemê wiha dibêje, Istagfirû Rabbekum. Talaba efwa gunehê xwe ji Rabbê xwe bikin. Yanî ji Rabbê xwe efwê bixwazin bê ya Rabbî min efw bike. Min li bare te guneh û bêemrî û xeta kiriye, ya Rabbî ez efwa xwe ji te dixwazim. Îstixfar mana estagfirullahil azîm ez efwa gunehê xwe ji Xwedayê mezin dikim. Sima pişt re tûbû îleyhî, tewbe bikin, poşman bibin, bê xwezî min ev guneh nekiribana. Ewil îstixfar, Ya Rabbî! Ez efwa gunehê xwe ji te dixwazim û ez poşman im ji ba gunehê ku min kirî. Ewil bikin. Sûretê Hûd ayeta siyem. Di ayeteke dî de Rabbê Alemê wiha dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû, Ey ehlê îmanê, ey wayên ku îman anîne, tûbû îlellahî, bi bal Rabbê xwe ve poşmaniyê bikin, tewbe bikin, vegerin bal Xwedê ve, tewbeten nesûhen, tewbeyeka bi rastî. Tewba nesûh çi ya? Tewba nesûh. Tewba nesûh got şert û şurûtê wê li cih bin. Malûm e şertê tewbê hene. Şertê tewbê çar heb in. Heger ew guneh me li biwara Xwedê kiribê, hiqûqê însana gotê de nebe, gunehekî di navbera me û Xweda de bê, sê şertê wê hene. Divê ku em dev ji wî gunehî biqerin. Ewil em destê xwe ji wî gunehî vedin, bikişênin. Piştre em poşman bibin. A sisiya em qerar bidin ku ji vir û pê de em hew wî gunehî bikin. Mesela vaya qedeha Iraqê ev Iraq e. Ev Iraq e destê min de. Ez Iraqê vedixwim, bîrayê vedixwim, şampanya. Yanî wê ziqûm û kerrafî ez destê min de dibixwim. Ez bixwazim tewbe bikim ji vî gunhî ewil gereke vê eleqe destê xwe de ez birjêrim, ez bavêjim. Mesela ez dev jê berdim. Ev yek. Ya di duwa ji kirina wê ez poşman bim, ez bê xwezî min ev eleqe venexwaribana. A sisiya ez bê ji vir û pê de ez hew dibixwim. Yanî bi rastî jî bêj ez nabixwim. Ne got bê wela da ez ê niha ji vê poşman bim lê ez ê siba dîsa bixwim. Careke dî ez ê dîsa bixwim. Got ji niha de dilê te de hebe ev toba te qebûl nabe. Yanî ji dil bi rastî bêje ez hew dikim. Ha êdî piştre lingê te şemite dîsa te kir dîsa poşman biba. Yanî di dilê xwe de bêje bê hey ez nakim. Bila kirina wî gunî di dilê te de derbas nebe. Dahaka peyra te kir jî dîsa poşman biba. Dîsa wê xwedî efû bike. Bêje bê ez hew dikim. Yanî bi rastî jî bê ez ber nema dikim. Ê da pey re dîsa şilingê te şemitî şeytan tu ji lê derxistî tu xapandî te kir dîsa toba bike. Yanî tu hezar carî jî got tu toba wî gunhî tu toba xwe xira bikê û tu toba bikê xwe Teala efû dikê. Ne got tu bêjî ez ê hêj sêrî de dilê te û kirinê hebe bi şertê ku sêrî de dilê te û kirinê nebe. Erê. Lê heger Ew gunhê ku me kirî hiqûqê însana tê de hebe, ji xwe bi her sê şert û şertê çara divê ku tu herê heqê wî teslîmî wî bikê û tu xwe pê bidê helalkirin. Tu bêjê, Heyra wela zemanekî min ev telefona te min dizîbû. Ew telefona te ya ku winda bûbûyî, ew malê te, ew perê te yê ku winda bûyî min dizîbû. Êdî vaya tu dixwazê Ez ê wî perê bidime te. Dixwaze ez ê harim telefoneke weke wê ji te re bikirim. Dixwaze yan jî di min bibûre min efû bike. Êdî esil tu yî. Bê te çi qîma xwe anî eynî perê dixwaze ez ê bidime te. Heqê wê telefonê çiqas ez ê telefona te dîsa te vegerîm yan heqê wê ez ê bidime te. De êdî bê wî çi qîma xwe anî esil ew e. Gava got temam min te efû kirî min te helal tu anî te efû dibî. Min diziya te kiribû. Min diziya te kir. Ez ê werim ewil divê ku ez dev ji wê diziya xwe berdim, ez hew diziyê bikim û el wê diziyê ez poşman bibim û ez qerarê bidim ku ji wir bê de ez hew diziyê dikim û ez werim ji te helaliyê bixwazim, ez bê tu dixwazê wilo min helal bike, tu dixwazê ez perê te li te vegerênim bê çi? Ev bû çar şert. Naxwe yek ji van şertan ne li cih bê, tewbe qebûl nabe. Tewba nesûh ew e ku şertê wê her sê her çar şertê wê li cih bin. Aha. Tewba nesûh ev e. Meze dîsa xwe teal bê ey ehlê îmanê tewbe bikin. Nexwe hat fêmê ku Misliman ehlê îmanê car carna wê guneh ji wa peyde bibin. Ha na xwe teal nabêje ji binnî bila guneh ji we peyde nebin. Ne mumkun e. Îlla wê guneh li ji wa peyde bin. Ha piştî ku guneh kirin bila poşman bibin. Û nebê wela me qenc û xweş kir û nebê wela me dîse bikin. Ev şertê ku ev tişt ware nebê Xwe Teala înşallah efû dike. Me di ayeteke dî de sûretê Zümer ayeta 53 ya Rabbê alemê wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim. Qul tu bibêje ya Muhammed ji wara Bê ya ibadiyellezîne esrafû ala enfusihim. Ey îbadê min! Xwe tane di bakê me, ebda. Em ebdê Xwedê ne. Ey ebdê min ê ku neheqî û zulm li xwe kirine. Yanî guneh. Bi kirina gunehan re manî mo zerarê li xwe dikê, mo neheqiyê li xwe dikê, mo zulmê li xwe dikê. Yanî çiqas gunehekî bikim a zulmê li xwe dikim. Çima? Ji bo ku ez ê xwe musteheqê cehenemê bikim. Eva neheqî û zulm li xwe kir. Hay li xwe teal bê, ey wan ebdê min ê ku neheqî û zulm li nefsa xwe kirine, bi kirina guneha re neheqî li xwe kirine, hey wan ebdê min ê wilo, la teqnetu min rehmetîllahî, ji rehma Xwedê bêhêvî nebin. Nebe wana îdî Xwe Teala nema min efû dikê Xwedê rehmê li min nake. Hêviya xwe ji rehma Xwedê nebira, hêviya xwe ji rehma Xwedê qut neka. Yanî hêvîdar ba. Bila hêviya te hebe ku wê Xwedê Teala rehmê li te bike. Çima jî ji rehma Xwedê bêhêvî nebin? Lewra înnallaha yexfiru zunûbe cemî'en Xwedê Teala hemû guneha efû dike. Innehu huwel gafûrur rehîm. Lewra navekî Xwedê Xefûr e û navekî Xwedê Rehîm e. Xefûr ew ê ku efû dike, Rehîm ew ê ku zaf rehmê dike, zaf efûê dike. Navekî dî jî Xwedê Teala dibê Tewwab. Yanî tewba qebûl dike. Însanê ku tewbe û poşmanî bal ve bike Xwedê Teala tewba wa qebûl dike û wa dixefirênê, wan efû dike, gunhê wa hemû wa paqij dike, jê dibe û Rehîm zehf rehmê li wa dike. Ha mêzina me çiqa zulm li xwe kiribe jî, me çiqa neheqî li xwe kiribe jî Rebbê alemê di bakê me mêzina di bakê me ev jî şerefeke Xwedê dane dibê ey ebdê min ê ku neheqî li xwe kirine û zulm li xwe kirine hêviya xwe ji rehma Xwedê nebirin, hêviya xwe ji rehma Xwedê qut nekin, ne bê hêvî bin. Lewra ez Allahekî wilo me, ez Rebbê we me Rebbekî wilo me, ez guneha hemû efû dikim. Lewra navê min Xefûr e. Navekî min Xefûr e. Yanî. Got Xwedayê me Xwedayekî Xefûr bê mana wê çi ye? Ê heta Rebbê me Rebbekî Xefûr bê mana wê naxwe em jî ebd em ebd ne gunehkar in heta ku Xwedê Teala î Xefûr e. Ana ku ebdê wî yê naguneh ku ebdê wî ji bin nîv guneha neke. Mesela însanê ser wê dinyayê yekî jî guneh nekiriya. Ê wê Xwedê Teala êdî kê efû kê? Ê helbet însan wê guneha kin û ji va gunehê xwe poşman bibin êdî wê Xwedê jî efû bike. Lê Xwedê got pê wela ne poşman im, Xwedê efû nake. Wela min ev guneha kir û min qencê xwe xweş kir. Tê cana hinek kule dibêjin. Vê wela min qencê xweş kir, min baş kir. Ava Xwedê Teala efû nake. Ma ana em jî dubare hevdu. Mesela min hat, min raşte kevirekî, min li cama ereba te xist, min cama ereba te şikand. Min bizmarek di tekelê erebê re kir, min tekelê ereba te kusand. Peyra ez werim ez bêya qusirê nemizêne, wela zaf poşman min xwezî min nekirbana. Ez xwe bavêjime te û ez uzrê xwe lêborîna xwe ji te bixwazim, te bê dewan di tişt nane. Lê got lê ma te çima wilo kir? Ez bê wilo kir, were qebûl neka, em qencê xweş kir, ez ê wilo bikim. Ma te çi ji min e? Lê gava min wilo gotê bêtir aciz bî. Ne wilo? Heydê Rebbê alemê jî wilo ye. Me li bara Xwedê me gunehek kir, ey Rebbî! Ez efa xwe ji te dixwazim, xwezî min nekirmane, ez poşman im, ez hew dikim û em lawlawê û lavelavê ji Xwedê bikin. Înşallah Xwedê Teala dibê ez xefûr im. Ana wê were hedîseke dî jî ez bi qey wê di vir de ê. Yanî dibê heger hûn guneha nekin, yanî ev însanê ser wê dinyayê yek got em guneha nakin. Yanî ji binî guneh nekirin. Dibe wê xwe Teala wa bimirênê wa bihlakê, di şûna wa de wê qewmekî dî bênê, ku êdî guneha bikin wî dî ji Xwedê efwê bixwazin, li ber Xwedê bigerin, lavlavê li Xwedê bikin, bê ya Rebî min efû bike deqen ez we efû bikim. Ê bê navekî min Xefûr e, dibê ku ez hineka efû bikim. Ê ku ebdê min ji binî guneh nekin ez ê kê efû bikim? Eva ew navê Xwedê wilo mal wê dirê sekinî. Haşa. Ê nava Xwe Teala ew nav li boşê li xwe kiriye. Ê ku Xweda re ji binî kesî efû neke, ê nexwe çi ne navê wî Xefûr e. Ew tiştekî bê sebeb çênebe. Ne wilo. Ha ne ku mana wê dî bi qestîka em ê guneha kin wî de em ê efa xwe na wilo bi qestîka em naçin guneh nakin. Heta ji me were em ê xwe ji guneha dûr bikin de ku carekê lingê me şemitî şeytan me ji lê derxist jî î de em ê tewbe bikin poşîman bibin. Naxwe însanekî kafir jî bê, şirîk jî ji Xwedê re çêkir min hêl vê dinyayê bi saxîtî tobe bike poşiman bibe Xwe Teala gunehê wî efû dike. Lê ku piştî mir û şûnda êdî Xwe Teala şirkê efû nake. Înne Allah la yexfîru en yuşreke bîhî. Xwe Teala Şirkatiya ku şirîk jê re were çêkirin Xwe Teala efû nake. Lê ya we yexfîru ma dûne zalike limen yeşâ. Lê ji xeynî şirkê Ji xeynî şirkê çi gunehêkî ku bixwazê Xwe Teala efû dike. Ku bixwazê, ji kesê ku bixwazê re. Mesela Xwe Teala dixwaze ku filan kesî efû bike wê Xwe Teala efû bike. Naxwe însanekî misliman li ser îmanê mirivê çûbê huzûra Xwedê, piştî ku şirîk ji Xwedê re çênekiribin çiqa guneh jî kiribin ku tobe nekiribê jî Xwe Teala keyfa xwe karê bê min te efû kirî. Ji ku li vê dinyayê tewbe kiribe poşman bûbe, samîmî yanî ji dil ve poşman bûbe Xwe Teala wî efû dike. Welew tewbe nekiribe jî tevlî wa guneha herê huzûra Xwedê Xwe Teala ka dibe ku wî efû jî bike. Û heger wî efû neke jî cezayê xwe bûran dîse wê herê cennetê. Naxwe însanê mislimanê ehlê îmanê çiqa guneh jî kiribin û tewbe jî nekiribin ji wa gunehê xwe piştî ku îmana wa heya gava mirin Xwedê bi keyfa xwe ye. Yan ê wa bi timametî efû bike wa ji binî ceza nake û yê wa şênê cenetê. Yan ku wa efû neke jî piştî wa cezayê wa wa bide kişandin û êdî piştî ku cezayê xwe kişandin ebedî di cehenemê de namênin wê dîsa Xwe Teala wa bide wa bike cenetê de û ebedî êdî wê di cenetê de bin. Ha êdî ne ku bi qestîka em ê em ê guneh wala te ji xwe Xwedê Teala guneh efû dike efa Xwedê zehf e rehma Xwedê zehf e Xwedê Teala î xefûr e Xwedê Teala î tewwab e ê te naxwazê guneha kim ji xwe Xwedayê min Xwedayekî zehf rehma wî ya rehma wî zehf e zehf xefûr e guneha zehf efû dike ê te naxwazê guneha kim dixina min efû bike ez ê tobe bikim wilo çênabe weke niha Îda me mînakekê, em ê ornekê em ê bidin neqena werê fehmkirinê. Mesela heta ji me werê em nahêlin cilê me û bedena me qirêj bibe û bilewtêne no. Em xwe ji gemarê, û ji qirêjê û ji lewtandinê em çi dikin? Em xwe dihemênin, em xwe dûr dikin. Heta ji me tê em nahêlin gumlekê me, cilê me biherî bibe, bilewtê, gemarî bibe, newlo. Heta ji me tê em xwe dihemênin. Ê tu bikê nekê carekê wê gumlekê te bilewtê. Wê xwe tiştek. Tê herê bişwê. Sabûn heye, ava germ heye, tê li malê tê bişwê. Ha êdî da tu nebêjî wela sabûna me li malê zehf a, ava germ jî zehf a, serşewk û himamoka me heye, ava germ 24 saeta ava ma germê li ber tavê germ dibe. Ava germ zehf a û sabûn jî zehf a. Ê naxwazim qestîka xwe lewitênim, cilê xwe lewitênim, xwe nav hariyê û gemarê û çepalî û qirêjê bidim. Çima tu xwe dilewitênê? Gulê çima tu xwe dikê nav hariyê de tu xwe dilewitênê? Çima tu xwe gemarî dikê? Ê dibê ne sabûna me li malê zehf a, ava me zehf a. Ê gulê ma êdî got sabûn zehf bê, av zehf bê, ava germ 24 saet a bê, ma êdî tê qestîka xwe lewitênê? Yaw xwe nelewitêne. Heta ji te werê nehêle. Got tu bilewitê, qirêj mirêj bila li te û cilê te nekevin. Hate got careke ket jî, ê tu newtî îlla serê sê çar roja carekê tu çiqa xwe behmênê jî, piştî çar pênc rojî dî îlla dîsa tê bilewitê laşê te bedena te ji qirêjê û gemar û xwêdanê, tozê û gemarê cilê te û bedena te wê bilewitê tê herê serşokê tê xwe bişwê, xwe paqij bikê, destek cilê paqij û temîz tê li xwe bikê û tê derkevê derva. Ê tu bi dest xwe re xwe nalewitênê. Êdî hinek însan di vir de jî şeytan wa dixapênê. Şeytan wa dixapênê. Ya dibê niha tobe neka, ê dibê ne tobe bikê dîse tu tobe bikê dîse tê siba di siba belkî tu dîse guneh na bikê. Ê naxwe niha tobe neke neka piştra bêna xwe re tê ji xwe re tobe bikê. Ê naxwe îro em jî em ê ji te re bêjin filan kes niha laşê te lewitî, gemar û xwêdan û toz û qirêj û cilê te lewitî, serê xwe neşo, destek cilê nû û paqij xwe neka, ê ne tu li xwe bike piştî sê çar rojê dî dîse tê lewitê. Ê hema di nav vê gemara xwe de û qirêja xwe û xwêdana xwe û toz û gemara xwe de ba, di nav çepaliya xwe de ba, va cilê lewitî ji xwe neka. Ê niha ne tu destek cilê nû li xwe bike, paqij li xwe bike, siba di siba dîse wê lewitê. Ê naxwe hema êdî tê wilo kî. Tê di nav gemara xwe de bê, tê di nav qirêja xwe de bê. Ha niha min guneh kirine. Ez ê bêjim sed heb gunehê min heye. Yekê ji min re bê tewbe bike, poşman bibe, ez ê bê na wala ma ne ez poşman bibim jî piştî heybeke dî dîsa wê qas gunehê min ê çêbin. Ê hema belkî aha niha ez bimirim. Ava niha ez bimirim ava tevlî va guneha çime huzûra Xwedê. Ê deka niha ji vê poşman biba, deqena Xwe Teala vî sed gunehê te yê ku te kiriye efû bike, ha de êdî heta heyveke dî dîsa guneh ne te çêbûn, heta ji te werê xwe nelewitêne bi guneha, de ku gunehê te çêbûn dîsa tê çi bike? Tê efwa xwe ji Xwedê bixwazê. Newno? Belê sê. Ebu Îbêdî ma ayet gotin zehf in lê belê bes em ê ayetê li vê de bidine sekinandinê ya derbasî hedîsan bin. Ka di derheqê tewbê de Pêxember aleyhîsselatu weselam çi gotiye? Ebu Hureyra dibêje Xuda jê razî bê min ji Resûlê Xuda bihîstiye. Digo wellahî ez Rojê ji heftê carî zêdetir efwa xwe ji Xwedê dixwazim û ez tewbe û poşimaniyê bal Xwedê bidikim. Bêje pêxemberê Xweda, digel ku me got pêxember bêguneh in jî, ew pêxemberê me rojê heftê carî zêdetir, îdî va di hedîseke dî dibê sed carî. Yanî rojê sed carî digot Estagfirullahel azîm we etûbû îleyh. Estagfirullahel azîm we etûbû îleyh. Maneyê wê çi ye? Îstixfar, yanî ez efwa gunehê xwe ji Xwedê dixwazim û ez tewbe û poşmanî bal Xwedê ve ma. Yanî digot ya Rabbî gunehê min efû bike û ez tewbe dikim, ez poşmanim bal te. Bidin, rojê sed carî. Lê piştî ku yekî weke pêxemberê Xuda Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem î bêguneh rojê sed carî îstixfar û toba xwe anîbê, gotibê Estagfirullah, ez efwa xwe ji Xwedê dixwazim, wa etûbû îleyh, ez tobe dikim. Yekî weke wî rojê sed carî tobe û poşmaniyê bike, ê naxwe yekî weke me heqe rojê bi hezar care bê Estagfirullahel azîm wa etûbû îleyh. Ya Rebî ez efwa xwe, efwa gunehê xwe ji te dixwazim û ez poşman im û ez tobe dikim bal te va. Erê. Deyrî hedîseke dî ji derheqê pêxember tobê de Resûlê Xuda dibêjê dibê keyfa Xwedê Teala zehf tê ku ebdê wî tobe dikê. Yanî wexta ku ebdê Xwedê Teala tewbe dike, poşiman dibe, wilo keyfa Xwedê Teala tê, ji wî însanekî bêhtir keyfa wî tê. Yekî ku li çolekê li ser heywana xwe bê, li ser deveha xwe bê û xwarina wî, zadê wî, firaxê wî, ava wî, sîlaha wî bê çi werhasil lazîmatê wî hene li ser pişta wê heywanê ya û heywana xwe li wê çolê winda kir. Heywana xwe li wê çolê winda kir, çoleke ziq û ziwa ye, ne av lê heye, ne xwarin lê heye, ne filan, ne bêvan. Pere merê wî, firaxê wî, sîlaha wî, zêrê wî, xwarina wî, ava wî hemû li ser pişta devehê ya, li ser piştana li ser pişta heywana wî winda bû. Ew jî lê digerê, digerê, digerê nabînê û êdî bi kul û derdekî tê, bi dilekî şikestî, bi kul û derd tê bin siha darekê. Li bin siha darê xemgîn xemgîn serê xwe di wiha kiriye ber xwe da yan razaya û mêzan çavê xwe vekir ku va deveha wî ya li ber e. Çavê xwe vekir ku va deveh li ber sekiniya. Ji keyfa ji eşqa bi hefsarê deva xwe girt, got ya Rebbî! Ez Rebbê te me. Ez Rebbê te me tu ebdê min î. Belê tê de. Belê ji keyfa xwe. Yanî hengî keyfa wî hat ji eşqa xwe xelitan. Ji dêla ku bê tu Rebbê min î ez ebdê te me, got ez Rebbê te me tu ebdê min î. Ya Rabbî ez Rabbê te me tu ebdê min î. Yanî ji keyfa zimanê wî xelitî, xwe lev xelitan şaşomaşo bû zimanê wî lev ket. Mesela ev însan ji keyfa hengî keyfa wî hatiye keyfa wî hatiye keyfa wî hatiya ji dêra ku bê tu Rabbê min î ez ebdê te me xwe xelinand got ez Rabbê te me tu ebdê min î. Haydî bê ev însan çiqasî keyfxweş e. Xwedê Teala bêhtir bêhtir keyfxweş dibe ku wextê ku ebdê wî tewbe dike. Yanî ha niha min to min guneh kir ez bi ya Rabbî ez poşiman im xwezî min ev guneh nekiribana keyfa Xwedê Teala zehf tê ku wan poşiman dibin. Ha. Mesela ana însan ne wilo ye. Wextê ku însanek li bara min xetakê bike carekê ku min efû bike ez ê bê temam te efû bikim. Cara dua dîsa xetakek kir, ya got ez poşman im, hat lêborîn û uzrê xwe xwest, ez ê bê temam de dîsa tişt nabe. Cara siya, ho ez ê bê çi ya nebûyî dî? Na wala ez te efû nakim, ez efû nakim, bes e ez hew efû dikim. Lê xwe Teala ne wilo ye. Em hezar carî jî em guneha bikin û em toba xwe ku em bişkênin, xwe gava dîsa tu tobe kir, xwe Teala dîsa efû dike. Yanî bi qestîka em tobê naşikênin, lê wextê ku bê hemdî te îlla dîsa te lingê te şemitî, dîsa te tobe bike, dîsa Xwedê efû dike. Dîsa te guneh kir, tobe bike, dîsa Xwedê efû dike. Yanî hezarcara jî tobe bike, poşiman bibe Xwedê Teala efû dike. Heta roj bixribe derkeve. Dîsa. Ew mesela devhê dûr de derbas nebû carekê? Belê ha baye. Mesela hêno? Ha baye. Mesela. Dîsa Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê Rebbê alemê deriyê tewbê yanî destê xwe ê rehmê ê tewbê bi şev vedike. Ji bo ku gunehkarê bi ro ji xwe re êvarkî tewbe bike. Ha niha deriyê Xwedê yê tewbê vekiriye. Xwe Teala destê xwe dirêj kiriye. Destê rehmê û tewbê dirêj kiriye. Ji bo ku avanê ku me bi ro me guneh kirine a niha êvarî em bi ya Rabbî ez poşiman im xwezî ev guneh min nekiribane. Û Xwe Teala bi ro jî destê xwe dirêj dike deqena ê gunehkarê bi şevê heke me bi şev guneh nekiribin Xwe Teala bi şev jî me guneh kirine bi ro deriyê tewbê vekirî hiştiya. Em tobe dikin poşiman Xwe Teala vekir. Yanî mana wê çi ya? Yanî bi şev û ro deriyê tewbê vekiriye. Her wext. Heta kengî? Heta ku roj ji roava derkeve. Rohilat. Belê seyda. Ana roj ku de ji rojhilat ev jî roava ye. Lê roja qiyametê û nêzî qiyametê îdî roj wê ji rojavayê derkeve. Ew ji elemetê qiyametê ye. Ew ji elemetê qiyametê ye. Gava roj ne ji roj hilatê derket, ji roj avayê derket, êdî însan tobe bike jî poşmanî feyde nake, deriyê tobê tê girtin. Amîn. Ew ew sîda xwediyê devê bi wê gotina xwe gunehkar nabê no? Na, mesela xelitî. Wele sîda. Wate ku min bê hemdî xwe mesela xelitî lo ji keyfa ji eşqa xwe winda kir lo ji dêra ku bê tu Rebbê min î ez ebdê te ma. Got ez Rabbê te me te ebdê min î. Ji Xwedê re got. Ne pê gunehkar nebû. Erê. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê van ummetê beriya we zilamek hebû dibê 99 însan kuştibûn. 99. Rabû pirsî ji xwe re yanî got ez ê ji xwe re tewbe bikim yan got ka li ser wê erdê ê alim alimekî mezin Alimê mezin ê zaf alim kî ye ka şanî min bikin deqe ez herime cemê ez derdê xwe jê re bêjim ez tobe bikim ka bi gelo ji min re poşmanî heye nîna heqê min û tobeyê heye nîna ez ê çim derdê xwe jê re bêjim. Mezine wî pirsa alimekî kir yanî ê alim kî ya ên alimê mezin kî ya ka şanî min bikin ez herime cemê derdê xwe jê re bêjim. Milet jî berê wî da cem yekî rahib. Rahib yanî vanê sofî. Yanî îbadet dikin lê ilmê wan nîne. Ilm pê re nîne. Yanî ne alim e. Di derheqê dîn de zanebûna wî nîne zêde. Çû cemê Got şexsek heya 99 şexs kuştina. Yanî nabê ez im. Dibê zilamekî 99 heb kuştina. Ma tewbe jê re heya no. Ha wala tewbe jê re nîna. Çawa ya 99 însan kuştibin wala efwa wî nîna. Got Xwedê wî efû nake. Gunehê wî zaf mezin e Xwedê wî efû nake. Rabû wî zilamî ew ê rahib jî kuşt. Ew nebû sed. Sed zilam kuşt. Ew ji nezaniya xwe re got ne zî. Wî nizanî bû cahil. Yanî yanî rahibê. Wî rahib rahib ew ê ku li ser dînê Hezretî Îsa wî wextî bû li ser di zemanê Încîlê de rahib. Weke sofiyê me niha Weke sofiyê me niha lo. Anê diçine camiyê nimêj dikin rojî digirin sineta dikin selewata dikişên lê ilim nîne. Yanî ilim hindik e tune ye. Êdî ji vî rahibî pirsî ku ma zilamekî heye not û neh heb kuştina ma heqê wî tobê heye nîne got na got nîne. Got wela got gunê wî zaf e got xwedê wî efû nake. Wî bi zanebûna xwe wele got raba wî jî kuştibû sed. Dîsa pirsî ya got ka alimê ser wê erdê kî ye ka alimekî şanê min bikin. Rabû êdî vê neqlê berê wî dane alim cem yekî alim. Îdî vê carê gola li filan deverê, filan welatî, li filan gund û bajarî ku alimek heye ku here cemê, ku derdê xwe jê re bêje. Çû cem, jê re got ku zilamek heye sed însan kuştiye, ku ma jê re tobe heye nîna? Ku ma ku belê ku heye, ku ma kî karê bikeve navbera wî û tobê de? Kî karê deriyê tobê li ber bigirê? Ku heqê tobê jê re heye. Got filan kes îdî vî alimî şîretek lê kir. Got filan kes got ev welatê me welatekî xirab e. Tê de guneh û fisq û fecarî û bêemriya Xwedê heye. Got here ji vî welatî derkeve here devereke filan gundî. Got li wê de însana salih hene tu jî here nav wa deqena Tu bi ser guneha de neçe. Wextê ku tu li vir bê îlah tê guneha dîsa tê. Here wî welatî însana salih li wê derê ne here cem wan. Dibê ew jî çû di nîvê rê de mir. Hê di nîvê rê de bû mirina wî hat, ecelê wî hat, ecelê wî timam bû li wê dê mirina wî hat. Dibê êdî melaîketê rehmê û melaîketê ezab ê cehenemê her du hatine ser rihê wî. Melaîketê rehmê goyê ji me re bê. Melaîketê ezab got na wala wê ji me re bê. Melaîketê ezab got heyra got tu qencî nekiriye got di heyata xwe de qencî nekiriye got ew ê ji me re bê em ê wî bibin. Melaîketê rehmê got heyra got bi qelbê xwe vegeraya poşman bû tobe kiriye. Welhasil di wir de ketine zîqa hev de Xwedê Teala êdî melaîketekî dî şiyande navbera wa de got wa jev safî kê hekem. Heyra go bipîvin ka bêhtir nêzî vê erda go wê çiyê de tê çûbû erdeke qenc. Çûbû go herê nav însanine qenc welatekî qenc. Go heke bêhtir nêzîkî wir bê naxwe wê teslîmî melaîketê rehmê bê. Heger bêhtir nêzîkî wî welatê go jê hatiye ew welatê xirab wê teslîmî bê. Dibê pîvan pîvan navbera her duwa mêzan bi bostekê. Ferqa wa bostek e. Yanî bi bostekê bêhtir nêzîktirî. Gundê guherê tobe bike. Rabûyî di melaîketê rehmê wî ji xwe re birin. Erê. Bela em ji vê dirê em heq em hinekî li ser vê hedîsê li ser vê yanî ev mesele qewimî ye. Di nava va ummetê berê de qewimî ye Pêxember aleyhissalatu vesselam jî ji me re dibêje. Erê. Dêhna xwe bidî de. Ev hedîs di behsa çi de? Behsa tewbê de. Di behsa tewbê de ne? Belê sine. Lê ji xênî wê di vir de behsa qedr û qîmetê ilm jî heye. Belê Seyda. Mezin e. Gava tu kûr bifikirî di vir de qedr û qîmetê ilm jî tê fêmkirin. Gava însanî cahil bê, heja wî ji dîn nebê wê gelek fetweyê xelet bidê. Belê Seyda. Ava mezin e. Vî însanê rahib ê ewil ji bo ku ilmê wî nebû fetweke xelet da. Bû ser sebebê kuştina. Bû ser sebebê kuştina xwe jî û bû ser sebebê ku mesela ew însan îce naxwe Tobe neke. Ji rê derkeve û bêhtir guneha bike û bêhtir qetilê bike û bêwela êdî naxwe deriyê heqê tobê ji min re nîne naxwaze çi bikim ez ê naxwe nav gunê xwe de dewam bikim. Mesela dibû ser sebebê ku ew wî însanî jî zerar li wî jî bike û li xwe jî kir. Yê di dua ji bo ku alim bû rastiya meselê jê re got, ilm pê re hebû zanîbû ku heqê tobê jê re heye. Naxwe bê ilm wextê ku mo fetwe bidê mo zerarê li xwe jî dikê, xwe jî jê re derdixê û hinek însanê dî jî mo jê re derdixê. Wextê ku mo nizanibê bê ez nizanim xilas. Haydî bi vî şiklî Xwe Teala ev însan efû kir. Yanî însanekî ku ehlê îmanê bê çiqa gunehê mezin kiribin jî eraq jî vexwar bê, zina jî kiribê, fahîş jî kiribê, însan jî kuştibe. Yanî çiqa guneh kiribin gava bi qewmê bi qelbê samîmî, safî tobe kir, poşiman bû got ya Rebî xwezî ev guneh min nekiribana, Xwe Teala waqa gunehê wî efû dike. Hadîseke dûvdirêj derheqê tobê de heye. Em wê nabêjin mesela Kabê kurê Eşref ya herbê wextê ku sê heb ashabî neçibûn tu mezereta wan nebû jî û neçibûne herbê. Îdî Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ku ji herbê vegeriya ji wan pirsî ku çima hûn nehatin? Îdî wan rastî got, weke munafiqa bi vira uzr ji xwe re çênekirin. Got, Wela ya Resûlê Xwedê em ji sistaniya xwe nehatin, yanî tu uzr û mezereta me jî nebû ji xwe em nehatin. Îdî Pêxember aleyhissalatu vesselam wan ceza kir. Ew 40 roj? Heta 40 roj, 50 roj. 50 roj Heta 50 rojî kesî wan re neştexilî. Û got ji wan re got got pîrekê xwe jî got dest nedine wan. Wan ceza kir. Heta piştî 50 rojî îdî Xwe Teala ayet nazil kir got min toba wan qebûl kir, poşmaniya wan qebûl kir. Dibe pîrekeka zinakar hate ba pêxember. Pîrekekê di zemanê pêxember de zina kiribû. Hate ba pêxember got ya Resûlê Xwedê got min zina kiriya ka cezayê min î zinayê bide min. Ana însanekî zewcandî çi zilam bê çi pîrek bê got zinayê bike heqê wî kuştin e. Nezewcandî çi? A nezew got î zewcandî bê heqê wî kuştin e. Lê got î nezewicî bê sed dar wê lê keve. Merze. Pêxember va kire xwe yê wê pîrekê. Pîrek bi hemle bû, a ducanî bû. Got herin guhdarê vê pîrekê bin. Got wextê ku hemlê xwe danî bênin. Îdî cezayê wê em ê bidin da. Piştî ku hemla xwe danî anîn pêxember jî emir kir ku herin wê bila cilê wê asê bin, ku herin wê biricimînin. Piştî ku ew pîreka zinakar hate ricimandin, pêxember aleyhissalatu vesselam çû li ser wê pîrekê nimêja cenaze kir. Li serê nivêj kir. Umer, Hezretî Umer got ya Resûlê Xwedê, wilo ma ecêmayî. Ev pîreka pîreke zinakar bû. Tu çawa diçe li ser wê pîreka zinakar tu nimêj dikî? Pêxember aleyhissalatu vesselam jê re got, got ya Umer, got vê pîrekê tobe ke wilo kir, got heger ew toba wê li heftê zilamê ehlê vî bajarî hatibane belakirin wê têra wa kiribane. Yanî tobe ke wilo safî, Tewbe ke wilo ji dil, tewbe ke wilo samîmî, tewbe ke wilo xalis muxlis ji Xwedê re kir, poşman bû. Tewbe yanî poşman bû. Tewba wê têra heftê zilamî ehlê vî bajarî dike. Ha. Yani ne got îdî pîreke xirab e zina kir îdî naxwe heta lê. Piştî Demekî zewicê sê. Efû bû yanî. Ha. Min got demekî zewicê ne sê da. Ha zewcandî bû. Ne zewcandî ben û ne dikir. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje dibê heger ku niwalek zêrê zarwê Adem hebe yanî em însan zarwê Adem wilo niwaleke tije ji zêra hebe ana bê bes e. Ez ê bê wê xwezî niwaleke dî jî hebe. Û devê wî ne ji axê tijî bibe devê mo tijî nabe. An yanî devê mo ji axê tijî bibe. Û ê ku tobe bike jî Xwe Teala toba wî qebûl dike. Pê keyfa Xwedê Teala zehf ji dî însana re tê. Yekî yekî yek kuştiya. Du zilam hene, du însan hene, du şexs hene. Yekî yek kuştiya. Her du jî diçine cenetê. Yekî yek kuşt, her du jî wê çine cenetê. Hala çawa çêdibê? Mesela yekî Misliman e, diçe biyê kafir re, Misliman û kafir bi hev re herbê dikin. Ne wilo? Belê seyda. Evê Misliman Dirya xwe cihadê. Belê seyda. Evê kafir evê Misliman kuşt. Ê evê Misliman wextê ku hate kuştin şehîd bû, ew çû cenetê. Piştre evê kafir jî tewbe dike, poşman dibe, Misliman dibe. Ava êdî ew jî çû cenetê. Ava dî însan in. Yekî yek kuşt, her du jî di cenetê de ne. Her du jî di cenetê de ne. Ew ê Mislimanê ku bi destê wî yê kafir hate kuştin ji xwe û şehîd bû ew çû cenetê. Piştre ew kafir jî Misliman bû. Xwe Teala ew gunehê wî yê kafirtiyê berê hemû kafirtiya wî efû kir aba ew jî çû cenetê. Keyfa Xwe Teala zehf ji di însanê hal were tê û ew jî pey re şehîd dikeve. Û êdî di yeka hedîseke dinê de divê gava du misliman berê xwe bidine rajnist, sîleha xwe li hevdu bikişênin, şûrê xwe li hevdu bikişênin û her du misliman êrîşî ser hevdu bikin û yekî yekî bikişê, divê her du jî di cehenemê de bin. Her du jî di cehenemê de. Çima? Ji bo ku her dua jî niyeta kuştina hevdu kiribû. Êdî yekî ewil dest dila. Dest dila wî ew kuşt. Evê ku hatiye kuştin ji xwe evê got kujê ewî cehenemî ya. Evê ku hatiye kuştin ew jî cezayê xwe yê bûbûrêne. Çima? Jê nehat. Ji bo ku firset nedîtibû. Wî jî niyeta kuştina wî kiribû. Heger firset dîtibana. Wî ew kuştibana. Wî ew kuştibana. Naxwe me ji vê derê me çi fêm kir? Tewbe ferz e ji hemû gunehan. Vê çilo wextê ku miho birçî bibe ferz e ku miho xwarinê bixwî. Tu mecbûr î xwarinê bixwî. Gava tu tî bûyî tu mecbûr î avê bixwî. Gava laşê te lewitî, gemar û qirêj bû, cilê te lewitîn tu mecbûr î herê serê xwe bişuwê û destek cilê paqijtir xwe bikê. Wextê xewa te hat vê çilo tu mecbûr î razê. Eynî wilo, wextê ku me guneh jî kirin mecbûr em tobe bikin, poşman bibin em xwe ji wa gunehan em xwe bişon. Û êdî gunehê biçûçik bi gelek tişta efû dibin. Mesela dibê in tectenibû kebaîra ma tunhewne enhu nukeffir ankum seyyiatikum. Dibê va gunehê mezin heger hûn xwe ji wa dûr bikin eva gunehê wê biçûk otomatîkmen em ê efû bikin. Yanî gunehê mezin neke. Eraq, zina, îçkiya, qumara, yanî seba, xeybeta, heseda, kîna, buxda. Evan gunehê mezin îlle bi tewbê efû dibin. Heta tu tewbe nekî efû nabin. Lê ev gunehê piçûçik gava mesela tu destmêj bigirê, te destmêj girt, bi ava destmêjê re ew gunehê ku te bi destê xwe kirin hemû efû dibin. Gava te av avête ser rûyê xwe, ew gunhê ku te bi çavê xwe kirin hemû efû dibin. Ew gunhê ku te bi zimanê xwe kirin hemû efû dibin. Gava te te lingê xwe şişt, ew gunhê ku te bi lingê xwe kirine ê biçûk hemû bi wê ava destmêjê re efû dibin. Ji li wê ji li mêja nîvro het te li mêja xwe ya nîvro kir û pişte te li mêja xwe ya esrê kir, di navbera va her du li mêja de gunhê biçûkê ku ji te peyde bûne, Ev her du limêj wa gunehê di navbera xwe de efû dikin. Ê te limêja esrê kir, piştre te ya mexrebê kir, ew gunehê ku di navbera esrê û mexrebê de çêbûne, ew efû dibin. Te ya limêja mexrebê kir, piştre te ya eşayê jî kir, ew gunehê ku di navbera mexreb û eşayê de çêbûne ê piçûk ha. Hemû ji bo ku te limêj te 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 her du limêj te limêjê xwe hemû telpey hevdu kirine ew gunehê di navbera wa de xwe tane înşallah efû dikê. Ji înê heta îna dî ev vê înê tu çi wî înê? Îna dî jî got tu çi wî di wê ji wê înê heta wê înê gunehê biçûkê got te kirin înşallah hemû efû dibin. Ji wê remezanê heta remezaneke dî gunehê biçûkê got te kirin Te ev Remezana xwe te girt bi selametî. Remezana werê jî got tu bigirê bi selametî înşallah di navbera va her du Remezana de ew gunehê biçûçik Mana ku me got biçûçik e ne got êdî mana ew ê ew e şeytan te bixapêne ya ew dibê tişna wê gunehekî biçûk a. Ya ew gunehê biçûçik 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 dikevine ser hevdu de çi dibê? Mezin dibin. Dî mezin dibin yanî bila şeytan ho bi wê nexapêne. Dewamkirina li ser gunehê biçûçik ew jî dibê gunehê mezin. Mesela mêzandina li pîrekê gunehekî ê her roa li pîrekekê dimêzênim. Niha mêzan piştî saetekê dîse mêzênim, piştî saetekê dîse mêzênim, îro dîse mêzênim, siba dîse mêzênim, siba dîse dimêzênim, min dewam kir dewam kir dibe gunehê mezin. Ew bê ser sebebê tiştên dijî. Çik wextê ku. Careke tenê min kir, ez israrê nakim, dewam nakim mesela ku careke tenê min gunehek kir. Gunehekî biçûçik mesela min pîrekê mêzan gunehekî biçûk e. Destê min bê pîrekê ket, ev gunehekî biçûçik e. Lê îdî evan gunê biçûçik wextê ku dewam bike dewam bike îdî yê mezin jê çêdibe. Bila şeytan wan nexapêne. Nebe wela bi gunehê biçûke de tişt nabe. Erê dewamkirina li ser gunehê biçûk ew jî ew bê. Naxwe derheqê vê de ayet û hedîs zaf in. Di hedîseke dî de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje dibê Xwe Teala gotiya, Ey ebdê min! Got gunehê te bi qasî navbera erd û azmana jî bin, yanî ji erdê heta azmana gunehê te wilo tije jî bin û tu werê huzûra min, hema ku te şirîk ji min re çê nekiribin, ez ê gunehê te hemûa ez ê efû bikim. Di hedîseke dî de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, Got gunehê ebdê min bi qasî qûma ber behra bin û bi qasî kefika serê ser behrê bê wa pêlê behrê jî bin. Gava tobe bike poşiman bibe ez ê gunehê wî ez ê efû bikim. Naxwe bila şeytan wî nexapênê, bila nebêje wala gunehê te zehf in. Wala xilasiya te nîne Xwedê te efû nake. Ha bi wilo şeytan mot xapênê. Rebbê alemê bayê ayet me xwend. Ey wa ebdê min ê ku neheqî li xwe kirine, zulm li xwe kirine, guneh kirine, ji rehma Xwedê bêhêvî nebin. Lewra Xweda guneha hemûa efû dike. Bêhêvîbûna ji rehma Xwedê ew jî gunehekî mezin e. Wala Xwedê min efû nake, gunehên min zehf in. Xilasiya min nîne, efwa min nîne, Xwedê min efû nake, rehmên min nake. Ha ev jî guneh e ha. Divê ku hêviya min hoj ji rehma Xwedê hebe. Û yekî bêje wela ez ê xilasbûyî me, wela ez ê cenetî me, ez xilasbûyî me ha ev jî guneh e. Divê ku mo di navbera tirsê û hêviyê de bê. Êdî Xwe Teala tewbeke nesûh bike nesîbê me hemûa û Xwedê Teala israra li ser guneha me jê dûr bike. Mesela em ev hate bîra min ez bê jî bêjim. Bavê me yê Adem jî xeta kir kir li bara Xwedê. Xwedê gotibû di cenetê de hemû ji te re serbest taamê cenetê hemû serbest filan taamî nexwe, vê xwarinê nexwe. Çû xwar Poşman bû, neheqî kir, poşman bû, got ya Rebî min xeletî kiriye, xeta kiriye, efwa xwe ji Xwedê xwest, Xwedê jî efû kir. Û şeytan jî li bara Xwedê xetake kir, lê belê di xeta xwe de poşman nebû, îsrar kir, eks û înad kir, Xwe Teala lenet lê anî û heta hetayê ew ê di cehenemê de bî. Naxwe kirina guneha erê guneha lê israrkirina li serê hê guneha, hê gunehtir a. Ya muhîm ew e ku em li ser gunehê xwe dewam nekin. Em poşîman bibin. Belê. Û bila nebe wela de ez ê hê xort im, ez ê gênc im, ez niha tobe nakim, gava ez pîr bûm ez ê tobe bikim. Ê belkî tu negihî pîrîtiyê, belkî ha niha te qeza kir, ereba te qulibî û tu mirî. Ha niha min av vexwar. Ha belkî ez ê niha vê avê vexwim, belkî ez bimirim. Qirq qirêzî kir. Erê, qelbê min bisekinî. Ez ê ana avê bixwim. Tilopek av bikeve boriya nefesê de, ava ez mirim çûm. Ê nehêle toba xwe nehêle heta siba, niha poşîman bibe. Erê, gele xort hene, ya bêka niha me tobe nakin ku em pîr bûn, em ê ji xwe re hingî tobe kin. Ya belkî tu negihê pîrîtiyê, niha tu bimirî. Belê. Êdî Xwe Teala tewbe ke nesûh bike nesîbê me hemûya. Amîn. Wa axiru da'wana en elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê li bin ku Rabbê alemîn.